Belê sibav xêr ji temaşevan hêja ji bajarê Amedê ji nav wê dîroka qedîm dîsa ji we re dibêjim merheba bi mêvanekî berêz taştiya li gel dostan. Em dest pê dikin em ê hem sohbet bikin hem jî wiha vê taştiya xweşê bajarê Amedê ku van salên paşî gelek gelek nav daye li hemû cîhanê. Em ê bixwin bi mêvanekî xwe yê berêz re birêz Zekeriya Yapicioglu wekîlê Serokê Giştî yê Huda Parê bi xêr hatî ser çava hatî ez benî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Belê. Di nav vê mekanê dîrokî de em jî dibêjin siba we bi xêr hem ji we re hem bi sayê we bi wasita kamerayê we ji temaşevanê Rûdawê re. Soranê me dibêjin beyanî baş. Belê. Bes em bêjin layên îslamî, çevra îslamî dibêjin siba te bi xêr. Hindekî alî jî dibên roj baş. Kîja xweşê te diçe zêde? Bi rastî zimanê sekuler zaf xweşa min naçe. Lê ew jî ew kesê ku wî bi kar tînin ew jî peyvekî xweş e. Baş baş jî baş e. Lê xêr ji başê xêr di nav de yanê herfa xe di nav de hebe. Ser çava ez berî. Her kes vê yekê meraq dike Huda Par partiyekî Li Bakurê Kurdistanê van salên paşî ku derket bi dengekî zêde niha rêxistinê xwe temam dike û her wisa hindek derketinên wan hindek perspektîfên nû jî derdixe pêş. Lê belê mijar mijara me her li ser mesela Rojavayê Kurdistanê ye ku niha Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê piştê salan sekinî û niha daxilê nav erda Rojavayê Kurdistanê bûye. Çend operasyonekî bi çend rojan wiha berdewam kir lê belê niha Ew rawestiye hindek girêbest yan jî peyman di navbera Tirkiye û Amerîka û Rûsyayê de hate encamdan û niha ev operasyon sekiniye. Biya we di serî de ez bêjim beriya ku ez çay ji we re dagirim, ez ê çay dagirim, em ê em ê wiha nerme nerm herin. Biya we Tirkiye di vê meselê de Hema dixweste ku operasyon hewqasa berdewam bike, yanî niyet û plana wî ew bû, yan Amerîka û Rûsyayê nehişt. Wek Serokê Hudaparê tu çi dibêjî ji vê yekê? Bi rastî yanî hikûmet çi dixwest? Yanî dixwest ku ev operasyon di zerfê çend roja de bi dawî bê yan na? Belê. Yanî îro bi devê xwe tiştê ku dibêjin Niyeta me tune ji xwe em wê derê bisekiniya na. Meqseda me ku YPG ji sînorê me dûr bikeve û çekê xwe giran jî dûr bixe da ku ew yanî tu gef li ser sînorê me nemîne. Me vê dixwest û ew jî bi dest ket piştî ku bi dest ket wê derê kî bicî bû em bicî bûn yan artêşa Sûriye bicî bû artêşa Esed bicî bû yan jî yekî dî bicî bû ji me re ferq nake. Devê wan ew dibêje. Dê di dilê wan de çi heye bi rastî Em em namîn yani. Tu îqna dibî bi vê yekê? Yani bi van daxuyaniyan. Ez dixwazim ku bawer bikim. Axaftin. Ez dixwazim ku bawer bikim. Yani ev gotina gelek polîtîk bû ez vê yani. Ê em jî em em siyasetê dikin. Yani biya we wek Hudapar em zanin hûn partiyek îslamî ne. Ne. Li ser hêman û prensîbên îslamî hûn siyaseta xwe diafirînin li Kurdistanê. Bes ez vê meraq dikim. Mesela wek Kurdekî wek Aliyekî wê kurdewar jî heye. Bêguman mesela di referandûma 2017 ya Başûrê Kurdistanê de helwestekî gelekî erênî we we da pêş û gelek Kurda jî teqdîr da nîşan vê helwesta we. Çimkî hûn qarşê derketin, qarşê helwesta Tirkiyeyê derketin di vê meseleyê de. Ez vê meraq dikim. Mesela Tirkiye dibêje ez nahêlim ku korîdorekî terorê li wê derê çêbe. Ew der ji bo bin wek xetereyek musteqbela min e, îstîqbala min e. Biya we yanî li Tirkiye di vê meselê de bi heq e yan na? Yanî ew korîdor yan jî em bêjin Kurdistan Tirkiye ew desthilata wî derê. Belê. Weke mesela wextê tu behs dikî tu dibê Rojava. Gelek Kurd wextê behs dikin Rojava lê ew bi xwe nabêjin Rojava. Ew çi dibêjin? Dibê Bakur û Rojhilata Sûriyê. Rêveberiya Bakur û Rojhilata Sûriyê xweser. Ew bi xwe vê dibêjin. Îro mesela em wextê em qala wan dikin, em behsa wan dikin, em bên PYD, em bên YPG, lê ew dibên çi? Ew dibên HSD, Hêzên Hêzên Demokratîkê Sûriyê yan jî QSD bi erebî dibêjin. Heta wextê ku civînê wan de henek wextê ku gotin Rojava yan jî bi kurdî axifên gotin kurdî naaxifin. Nav me de birayên me yê ereb hene bi kurdî nizanin yan jî wextê hûn dibêjin Zorava li xweşa wan e. Rastî ew qorîdor çi bû? Yani ew desthilat desthilatekî çawa bû? Lazim e meriv ya jî bibîne. Li gor me ew desthilatek yek alî bû. Çawa yek alî bû? Yanî ne desthilata Kurdan bû. Desthilata PYD'ê bû. Desthilata YPG'ê bû. Wexta ku şerê navxweyî li Sûrî dest pê kir 2011 de çend mesel de derbas bû artêşa Sûriye ji Kurdistana Sûriye vekişiya. Yek fîşekek neteqiya yanî di navbêna PYD û navbêna artêşa Esed de. PYD got me şoreşekî şoreşa Rojava me bikarin. Şoreşa Rojava em li vê derê Kurdistan em ava dikin. Lê di serî de li gor qenaeta me bazara xwe belkî bi Esad re jî bi wê şeklî kiribûn. Wê Esed bi wê şertê radestî we kir desthilata yan jî rêveberiya Kurdistana Sûriyê. Pêşî dest bi kuştina Kurda kir. 16 partiyên Kurd hebûn îro li ku derê ne? Piştî ku em bêjin DAIŞ berê xwe da Kobanê, piştî ku bi pêşmerge bi rê ket hat di di Xabûr de di deriyê Îbrahîm Xelîl de derbas bû çû Kobanê çû piştgiriya PYD'ê, piştgiriya YPG'ê. Piştî ku DAIŞ wê derê derket wan çi gotin? Gotin ji xwe pêşmerge ji me re tiştekî nekir, me Kobanî rizgar kir, me Kobanî ji destê DAIŞ'ê me xelas kir. Ê madem Kobanî rizgar bû, ew Kurdê ku ji Kobanî reviya bûn, hinek jê li Kurdistana Iraqê ne, hinek jê li Kurdistana Tirkiyê ne di navê de ne. Çima venegeriyan Kobanî? Çima neçûn? Yani bi rastî ew korîdora ku ava dikirin yanî bo çi 8 sal ser de derbas bû piştî ku ew peyman di navbêna Tirkiye û Amerîka û Tirkiye û Rûsya de hat qebûlkirin hat îmzakirin artêşa Esed car dî vegeriya. Dîsa yek fîşekek neteqiya. Gelo ew korîdor ji bona mihefezekirina vê korîdorê ser navê Esed heşt sala ji bo wê hevqas xortê Kurdan hate Mesela em hemî van gotinên we bînin li vê derê kom bikin. Em vê jê fêm bikin. Bila Kurd bêjin baş e Tirkiye bila hereketekî bike ji ber ku PYD û YPG û QSD û HSD Belayekî ne ji bo Kurdan û bila wan defa bike. Yanî Kurd bila vê yekê fêm bikin ji gotinê û ez wisa fêm bikim yan. Yanî bi rastî ew Kurdê wê derê gelek ji wan wexta ku em wan dibînin em yanî têkiliyê me hene, hevdîtinê me hene em van mesela gotûbêj dikin. Eger li ber kameraya wisa nebêjin jî bi rastî kêfxweş in ku ji zilma PYD'ê xilas bibin. Lê ne wek Efrîn. Yani li Efrînê wek ku got Yani li Efrînê Efrîn çi dibêjin çi guherî? li Efrîn ev ev got li Efrîn gotin wexta ku li wê derê jî yani PYD wexta ku desthilat ew bû zilm kir. Feqet piştî ku Tirkiye hat ev artêşa Sûriyê ê azad ku dibêjin ev grûpên ku Tirkiye piştgiriya wan dike dibê wan jî zilm doman. Belkî zilma wan jî ê PYD jî xirabtir. Got ev Vêga ev hereketa bi vê şeklê jî ku dîsa Tirkiye bikeve eynî xeta bike, va xeletiyê dîsa bike radestî van grûpên çekdarê ku ji xwe re dibêjin artêşa Sûriyê ê ê azad bi vêga bû milî. Netewî. Netewî. Belkî wê halê me xerab bibe dîsa. Kurd divê çi bikin birêz Yapıcıoğlu? Yanî hûn hûn behsa hûn behsa Wan nakokiyên ku di nav Kurda de dikin. Roj roja yekîtiyê. Yekîtiya yekîtiya çi mesela yekîtî Kurd Kurd divê çi bikin li wê derê yanî? Lazim e Kurd yek bin. Lê lazim e Kurd vî jî zanibin. Li hember kî yek bin mesela? Di nav xwe de yekîtiya xwe ku ava kirin wê her kes rêzê li wan bigire. Divê rêxistinekî jî re hebe divê ku bi rêk bi rêk û pêk bibe hindekî pêşewatî bikin jê re. Gerek gerek gelek Divê kî be yanî mesela? Gelek rêxistinek û ne. Ji yekîtiyê PKK çi fam dike? Divê her kes were li bin ola min her kes tabiî min be, her kes serê xwe ji min re bitewîne, ê ku serê xwe ji min re tewand tabiî min bû ji xwe ji serokê xwe re dibêjin serokê netewî, serokê gelê Kurd bi tevayî serokê PKK ye dibêjin serokê gelê Kurd. Dibe her kes were bibe tabiî bî, her kes were bibe mirîdê bî, her kes serê xwe jê re bitewîne û bin ola me de kom bibin. Vayê yekîtiya Kurda çêbû. Ger wan qebûl nekin, ew Kurdê ku qebûl neke, ew jî wê binpê bibe yan wê bin ax bibe, belkî ser tirba wî govendê jî bigirin bêje Kurd bûne yek. Bi rastî ku Kurd cuda cudabûn di nav rêxistinê Kurda de heye. Her yekî bi rengekî. Hinek jî çepgir in, hinek jî em bêjin îslamî ne, hinek jî demokrat in, hinek jî lîberal in. Lê ev ne ne lazim e ku Kurdî ku ji hev û du cuda difikirin xwîna hev birjînin yan bikevin pêşî re. Li her welatî cuda cuda ew hene. Divê Kurd li hember vê operasyona Tirkiyeyê seknekî çawa binde nîşan? Ê bi rastî ku ev operasyon li hember gelê Kurd be rewş bi cîkî dî ve diçe. Li hember gelê Kurd e yan li hember PKK û YPG û PYD? Yani îro wexta ku xuya qasî ku xuya qasî ku xuya dike îro li hember PKK PYD. Tu bawerî bi vê? Ez vê bawerim bê. Ku ez eger baweriya min ev be wê helwesta min tiştekî dî be. Ez bawer bikim ku li hember Di 2017 de referandûma Başûrê Kurdistanê çêbû ew têkiliyên Tirkiye û ew îxracata bi deh milyar dolaran yek carekî de her tişt hate avêtin. Bi hikûmeta Iraqê re awha bû. Bes li ser wî meselê tankê xwe anî li ser Silopî li deştekî Rast. û kete taarûzê. Yani kete merhale taarûzê. PKK hebû li wê derê. Me çi helwest nîşan da? Helwesta we zan min min behsa helwesta we kir. Ez behsa helwesta Tirkiyeyê dikim. Ez wê şex helwesta Tirkiye ew bû, helwesta me jî me diyar bû ku me çi kir. Qasî qeweta me gihiştê em li ber vê helwesta Tirkiye em sekinî. Me got ev tiştê ku hûn dikin xelet e. Eger ez qebûl bikim PYD rêxistinek Kurd e. Eger ez qebûl bikim PYD nûnerekî Kurd e wê helwesta min biguhere. Ez bawer dikim YPG şerê wî ne ji bo Kurd e. YPG ne rêxistinek Kurdî ye. YPG ne ji bo Kurda şer dike. Belê niha min got 2011 YPG derket holê PYD derket holê çi kir? Yani ew Kurdê ku gotin em ê Li li hember zilma Esed em ê serî rakin bi kuştina we dest pê kir. Heşt sal ser navê Esed wê derê parast piştî heşt salan re destê wî dike. Belê. Huda Par partiyek îslamî ye. Erê. Hikûmata AK Partiyê jî hikûmatekî muhafazakar e, mutedeyîn e. Erê. Li Kurdistanê gelek cara bi Huda Parê re şêwir mişewra dike. Huda Par Gelek giraniya wî hel ser hikûmeta Tirkiyeyê. Ev e reklamekî bêpere ye ji we re yan? Ê xwezî wisa be. Wisa ye. Xwezî giraniya me hebe ya. Me yê nehişte ku xeletiya Hikûmat guh dide we yan na? Çawa? Hikûmat guh dide we? Ê ku hikûmat guh bida me wê îro van ev halê ku tê de belkî ne tê de bû. Walla. Çima ême yanî em ne kategorî yanî em bêjin filan kes çi bêje derew e filan kes çi bêje rast e. Yanî ev ew kî me tune, ev fikra me tune. Em dibên em ê te bimre em ê her hizûra Xwedê. Yanî însanekî ku baweriya Xwedê û axiretê pêr heve tirsa Xwedê û hesabê axiretê bike. Belê. Lazim e ew însan ji heqiyê neqete. Belê. Yanî bedelê wî çi dibe bira? Em ji vî gotinê te çi fêm dikin ez bin? Ji vî gotinê em tiştekî Te vî gotinê ji kî re got? Ez her kesî re dibêjim. Yani tu dibê înne lillah we înne îleyhi raciûn. Em bê em ê em ê tev her hezûra Xwedê. Wê Rebbê Alemê ji me tev bipirse. Wexta ku bipirse wê bê ka te çi kir ji bo me? Ji bo edaletê te çi kir? Defterê emal. Defterê emal nabêje ka tu tu bi çi zimanî axifî? Tu li kîja welatî tu hatî dinyayê? Ji me napirse. Ez vê dibêjim. Edalet Tirkiyê. Edalet edalet li Tirkiyê heye. Edalet tune, edalet li dinyayê tune, ne li Tirkiyê. Edalet li dinyayê tune, çi Îslam tune. Misliman hene lê Îslam tune. Wisa ye. Yani em em partiyek Îslamî ne. Lê AK Partî, ka ji AK Partî tu bijî partiyek Îslamî, AK Partî bi xwe qebûl nake. AK Partî ne partiyek, AK Partî partiyek muhafazakar e te jî got. AK Partî partiyek muhafazakar e. Çi muhafaza dike? Sîstem muhafaza dike. Gelek spas ez berî. Qeliya me jî dije min de em ê li tama wî jî binêrin saet û noşîcan bî. Gotinekî ta dawî heye ez gelek spas dilê me germ be. Qelî dije min de bera bije min. Min jî serma girtiye bi rastî dengê min bi arsimekî gelek dijwar ketime temaşevan hêja biborim ji bo dengê min jî gelek spas ji bo Zekeriya Yapıcıoğlu wekîlê Serokê Giştî yê Huda Parê. Mêvanê min bû li bajarê Amedê. Û rojekî bi xêr ji bo we dibêjim ji bajarê Amedê niha di xêr û xweşiyê de bibînin. Bi xatirê we.